Li Midyatê gelê Suryanî ji bo cejna Noelê yanê cejna Yaldoyê li dêra Mort İşmunî merasîm derxist li wir İncîl xwendin û îlayî hatin gotin paşê jî daha kirin. Zar û zêç, kal û pîr, jin û mêr bi dehan kesî berê xwe da dêra Mort İşmunî û cejna Yaldoyê pîroz kir. Ev der Midyada Mêrdînê ye. Gelê Suryanî ji bo cejna Noelê yanî cejna Yaldoyê merasîm li darxist. Di tepsiyekê de agir pêxistin. Ev agir ritûeleke kevne dema Hezretî İsa Xwedê dide şivan û gavan agir pê dixin. Hazirên li merasîmê İncîl xwendin, îlahî gotin û dua kirin. Paşê jî derketin hewşa dêrê û eyda hev pîroz kirin. Dinyaya hemû serxêrê bê, em da dikin got xêr û xweşî dinyayê de hebe û bariş hebe, îsana hemû weke bireb hev rabin rûn û xweş. Em pîroz dikin xelkê me hemû wa li dinyayê hemû wa. Vê eydê em dibin li dinyayê hemû bariş huzur bê. Yaldo çêbûna Hezretî İsa sembolîze dike. Xristiyan jî bi münasebeta vê rojê rojbûna Hezretî İsa pîroz dikin. Ev cejn sê roj e. îro rojbûna Mesîha da dinyayê ji bonî got mirov xelas bike, ji bonî silhê hatiye, ji bonî aşitiyê hatiye. Midyadê jî ev yansımış bê ev birayema Müslüman jî wê zîdî jî têne eydê me ji ber wilo em gelek kêfxweşin. Suryanî bêriya vê eydê deh rojan xwarinên ku tê de xurêkên heywanan hene naxwin. Bi saya cejna Yaldoyê Suryanî him çanda xwe ya baweriyê didomînin, him jî nivşên nû ev çanda xwe ya qedîm hîn dibin. Müzeya Pêlîstoko Lîstikan a Entabê bi dewlemendiya xwe ya berheman balê dikşîne li müzeyê nêzî 700 pêlîstokên